Rêveberiya Rojava çi ji bo Kurdan dixwaze? Piştî ku sê meh di ser rûxandina rejima Esed re derbas bûn, heta niha Hesede û Mesede an jî rêveberiya Xwesar tu daxuyaniyekê fermî an belgeyên li ser xwastekên Kurdan pêşniyar nekirine. Di nîqaşên ku li ser Rojava da cihê ku zarokên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê canê xwe feda kirî û xwîna xwe riştî qet navê Kurd û Kurdistanê derbas nabe. Hesede ji bo Kurdan çi dixwaze? Ji bo zimanê dayîkê yê Kurdî çi dixwaze? Ji bo petrola Rojava çi dixwaze? Kesek derbarê van mijaran de tiştekê nizane. Roja 18 Şubatê pêkhateyên PKK, Hesede û Mesede û Rêveberiya Xweser ya Rojava li hev civiyan. Wan ragihandin ku li ser heş qaran li hev kirine. Yek, hêzên Hesedê dê bibin beşek ji artêşa Sûriyê. Du, yê girtina xaka Sûriyê dê bê parastin. Sê, hemû dezgehên dewletê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê çalak bibin. Çar, şervanên biyanî dê vekişin. Pênc, têkiliyên bi Rêveberiya Sûriyê re dê bên qurtkirin. Şeş, Serokkomariya Ehmed Elşara dê bê naskirin. Heft, hemû penaber dê vegerin malên xwe. Heşt, ji bo bicîvkirina wan hevbiryarên jorîn mekanîzmayekê hevpar dê bê avakirin. Ev heşxal dê çarenûsa Kurdistana Rojava diyar bikin û evin xaliyên ku Rêveberiya Rojava li Şamê li ser danûstandin dike. Lê ya balkêş ev e ku di nav wan xalan de qet behsa Kurd û Kurdistana Rojava nayê kirin. Heta biryarên vê civîna giring ne kesekî Kurd, yekî Ereb bi navê Ebu Umer el-İdlibî ragihand. Hekeberî ku rewşa Sûriyê bi temamî zelal bibe, hûn ji bo nasname û xwerêvebirina Kurdan tiştekê nexwazin û hûn her Sûriya Demokratîk Yekîtiya Gelan û her wiha devê xwe da digebizînin. Paşê hûn nikarin tiştekê bo Kurdan bixwazin. Bazirganî jî wisa ye. Gava hûn otomobîlekê difiroşin, hûn pêşî nirxekî bilind dibêjin û paşê kêm dikin. Divê hûn pêşî nîvserxwebûnê ji bo Kurdan bixwazin. Da ku paşê hûn bikarîbin bigihêjin federalîzm an jî xweseriyê. Hin kes dibêjin Hesede navê Kurd û Kurdistanê bikar nayîne, da ku di herêmê da hestiyarî çênebe. Ev gotûbêj jî nerast e, ji ber ku çend roj berê di roja 15 Şubatê da Aldar Xelîl li meydana slogan avêtin û got Bê serok Sûrî demokratî nabe, bê serok aramî çê nabe Sûriyê de, bê fikrê serok di Kurdistanê de jî azadî çê nabe, bê vê fikrê di rojhilata navîn de careserî pêş nakeve. Ew ên ku dibêjin bê Ocalan jiyan nabe, nabêjin bê Kurdistana Rojava jiyan nabe. Ew kesên ku dev ji navê Ocalan bernadin, lê mixabin, dev ji navê Kurdistanê berdidin. Bi rastî jî sedemên vê reva ji nasnameya Kurd û Kurdistanê ya Rojava bandora îdeolojî polîtikayê Ocalan e. Roja 2 Şubatê Rêveberiya Xweser a Rojava got ku ew konferansa serkeftinê ku têda Ehmed Elşara wek serokê nû yê Sûriye hate îlankirin napejirîne. Bazdar roj piştî vê ragihandinê heman Rêveberiya Xweser pîrozbahî li Ehmed Elşara kir. Gelo di van bazdar rojan da çi qewmî, çi guherî? Tiştên ku guherî ev e, nameyên Abdullah Ocalan gihiştin Rêveberiya Rojava û Ocalan xwest ku ew nasnameya Kurdiya Rojava nedin pêş. Ocalan xwest ku herêma Rojava tev li Şamê bibe. Welê xuya ye ku saziyên girêdayî PKK li Rojava ev xete pejirandine. Ji ber vê yekê ku di rojên yekem ên piştî rûxandina rejima Esed da Rêveberiya Rojava bi tirsonekî bank li Kurdan kir ji bo yekîtiyê û wêneyên Ocalan rakirin. Niha tevî ku enekese ji muxalefeta Sûriye ve qetiyaye lê qeseda nîqaşên yekîtiyê bi enekese re baş dixistin bi tena serê xwe diçin Şamê. Her wiha wêneyên Ocalan dîsa li kolanên Rojava hatin daliqandin. Rêveberiya Rojava eger li gor perspektîfên Ocalan tev bigere dê bikeve nava şaşitiyekî. Ocalan Kurdayetiya Bakur di bin navê demokratîzekirina Tirkiyeyê de ji nav bir. Niha jî dixwaze di bin navê demokratîzekirina Sûriyê de nasnameya Kurdiya Kurdên Rojava biqetîne. Divê Rojava çarenûsa xwe neqet destê qendîl an jî Ocalan û ajandayên PKK ên veşartî. Divê Rojava ne bi amûrekî danûstandinê di destê qendîl û Ocalan da. Divê Rojava ne li ser demokratîzekirina Sûriyê, lê li ser garantîkirina mafên Kurdan tev bigere. Divê kesên di Rêveberiya Rojava da nasnameya PKK dayînin aliyekê û nasnameya Kurdistanî û Rojavatiyê wek bingehekî xebata xwe bipejirînin.